Olsun. Gerçekten ben de heyecanla bekliyorum. Yani meslek beraber. Ben de Şu anda çok fazla araç var. Evet, hepsinde protokol numarası verilmiş durumda. Protokol sırasıyla araçlar içeride önce ayarlandı. Ardından da şu anda otelden çıkıyorlar. Tabii nereye gittikleri konusunda bir bilgimiz yok. Fakat yabancı Avrupa'dan bilgiler görebiliyoruz. Sanırım Başka şerik. Gazeteciler, Ama daha bir saat var. Belê îro ji bo grûbekê gerîlayên Tevgera Azadiya Kurdistanê PKK wisa bi awayê sembolîk çek danîn û van çeka şewitandinê em nûnertiya her çar aliyê Kurdistan û ji derveyê Kurdistanê em li vir kom bûne. Bêguman pêvajoyekê Rêber Apo daye destpêkirin. Ev pêvajo gav bi gav serkeftinên dîrokî bi xwe re tîne. Îro wekî gelê Kurdistanê li Başûrê Kurdistan taybet vê herêmê kombûyîn jî nîşaneyê vê pêngava dîrokî ye. Nîşane bi yekîtiya Kurd dike, nîşane bi serkeftina gelê Kurd dike, bi yekîtiya netewî dike. Îro piştî 50 salan ê PKK meselê Kongra Dozdemîn ê xwe fesikkirinê piştî Kongra Dozdemîn gav bi gav Rêber Apo bi Kongra fesikkirin piştre jî bi grûbekî gerîla çekdanînê re dayî destpêkirin dixwaze Rojhilata Navîn siyaseta ku tê meşandin taybet di aliyê sedsalê ku bi Kurda dayî windankirin de sedsalekî dî li Kurda bide qezenckirin di aliyê netewî, di aliyê ziman, aliyê çand de. Ji ber wê yekê wekî gel, wekî nûnertiyê ji Mexmûr jî em li vir kom bûn û giştî gel li vê derê. Kelecanê me zêde ye, hêviyê me zêde ye, parçebûna ku bi salan e ketiye nava Kurda de hewl dide gav bi gav ber bi yekîtiyekî netewî ve biçe. Ji ber wê yekê her pêngavê ku niha tê avêtin pêngavê dîrokî ne em şahidiyê ji vê re dikin. Daxwaz û hestê me ew e ku ev pêngava yekîtiyê hatî destpêkirin ku Rêber Apo dayî destpêkirin. Hemî hêzên Kurd tevl bibin, hemî hêzên Kurd wê yekîtiya netewî de cihê xwe bigire ku em bikaribin di Rojhilata Navîn de sedsalekî bi Kurdan, bi gelê Kurd, bi netewiyeta Kurd bidin qezenckirin. Em îro şahidiyê ji vê re dikin, heyecana me zêde ye û di kêliyên pêş me de jî ev rewş ê bi çekşewitandina gerîlayên PKK pêngavekî dî a dîrokî were avêtin û em hêvîdar in ku hemî gelê Kurdê ku şahidiyê ji vê re dike ji bo ev pêngav bi ser bikeve ji siyasetmedar, ji rewşenbîr, ji hunermend û ji hemî aliyê civakê çi dikeve li ser milê wan pêk bînin.